Belê heştemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ye. Yek ji fermandarên ku çû Kobanê Mislih Lîwa Mislih Zêbarî û çûn Kobanê, Kobanê rizgar kirin. Mêvanê min e silav û rêz bo te bi rêz Zêbarî. Destpêkê de kekê Mislih dixwazim ji te bipirsim rojekî dîrokî, rojekî sembolîk hestê te çi ne? Ê vê rojê. Belê Belê Kak Cemal, silav û rêz bo hemû bînerên 24 TV û bo hemû pêşmergên qehreman li sengeran li erkê xwe de û silav û rêz bo hemû şehîdên qehreman taybet şehîdê Kobanê yê qehreman şehîd Zêrevan Ekrem Mizîrî. Ev roja heştemîn saliya de rizgarkirina Kobanê ye ku 26 heyva yek 2016 me 15 efen me îlana rizgarkirina Kobanê kir. Qahremanî hemî pêşmergên qahreman dî fermana cenabê Serok Barzanî ez wek wecbasê ku ez çûme wêrê rastî bo me cihê serbilindiyê û şanaziyê ye ku em çûne wêrê me muşareke kirî gel hemî pêşmergên qahremanên hêzê piştîwanî da Kobanê rizgar keyin û hewara xwişk û birayên xwe yên Kobanê biçîn belê kak Cemal. Kekê Mislih niha gava ev biryara pîroz ya Serok Barzanî hatî dayîn. Li her çar parçeyên Kurdistanê yanî dilgermiyeke gelek mezin peyda bû. Gava hûn derbas bûn ji sînorê Bakurê Kurdistanê heta Kobanê, xelkê Bakurê Kurdistanê bi kola li ser kolanan bi xêrhatina we dikirin. Vê demê gotibênê bîra xwe ew hestê we çawa bûn? Yanî ew pêşwaziya ku li we hatî kirin kekê Mislih? Belê kak Cemal, bi rastî pêşwaziyeke gelek germ li me hate kirin. Ew roj çi cara nahêne bîrkirin. Bo me hemû pêşmergan şanaziye yanî ku em me muşareke kirî bi rizgarkirina Kobanê. Em wek wecbaseyê ku çûne wêrê bi rastî 70 sedê li Kobanê hat bi rizgarkirin. Piştî em çûne wêrê berzayên Girê Miştenûr me rizgar kirî bi qaremaniya pêşmergan me dest hindê kir ku gundê dewr û berên Kobanê rizgar kein. Em çûbîn wek îsnad bes em bûyne me şatîş. Bi rastî teqrîben nêzî ku 400 gund de me muşareke kir heta me rizgar kirî pêşmergên hêzê qehreman. Yanî heta em geştine Girê Spî, dewr û berê Girê Spî û Eyn Îsa û Mehmed Simil Lavac û rexê dî re em geştine ser û barê Firatê heta Cisrê Qereqozê gelek bû. Yanî dûratiya teqrîben 60 kîlometre pêşmerge bi sê mehwere hate tewzîhkirin, muşareke kir wek me şat da Kobanê rizgar kin. Îca ew gundê de em çûne wê rastî gelek pîremêr û pîrejin jî gel me hatine nav gundê xwe de yanî zor keyf hate. Tatin alayê Kurdistanê ve maç kirin ku pisîngê me ve bû bi rastî. Ev rojê to çi cara nayêne bîrkirin bi me kak Cemal. Kekê Misleh serkeftina ku ve li hemberê DAIŞ'ê bi dest xistî, şikandina DAIŞ'ê li Kobanê ku bû rojekî sembolîk, rojekî dîrokî, Çi derbe li DAIŞ'ê xist? Gelo ev evna pêngavek bû ku DAIŞ şikestineke mezin xwar û piştî wê jî her bi şikestinê ve çû û rola pêşmerge ewqas mezin bû di nav de. Fermo kekê Misleh. Belê kekê Cemal pêşmerge ke geşte wê de tirseka mezin nexiste dilê têroristên DAIŞ de. Bi rastî Yani hindî pêşmerger wêrê ew neşiyan xwe nêzîko Kobanê bikin. Piştî me berzayê girên Miştenûrî şi rizgar kirî pêşmergê me hemû çekê xwe ve hawina û racîma medfeîya çû ser berzayên girê Miştenûr. Me şiya îmdadatê DAIŞan dûratiya 10 kîlometra em rawestînîn eskerî wê îdarî. Û ev roja çi cara rastî nahête bîrkirin. Min divêt ez tiştekî bêjim rastî 24 dewletên erebî û 50 yên îslamî neşiyan hindî Barzanî bikin. Ev axiftina ne axiftina min e, ev axiftina axiftina îmamekî ye navê Husên Ubeydiye, îmam û xetîbê mizgefta Zeytûne bû li Tûnis ku nav û dengtirîn mizgeft bû li vî welatî û li gotara xwe aîlî de ku hezaran kes li wê mizgeftê hazir bûn, bêjîtin 24 dewletên erebî û 50 dewletên îslamî neşiyan kêloyeke arî û êk fîşekê bigehîne Xezeya hev hevnetewe û hevayîn. Lê Mesûd Barzanî serokê herêmê serokê herêmê bû şiya şiya. Pêşmergey gel bila bîtin fîşek û bigeyîn te bigeyîn te Kobanê hewara xwişk û birayê xwe Kurda biçin Kobanê. Di nav hemî dijminê cîranan de şiya pêşmerge şiya miletê xwe rizgar ketin xwarin û çek û pêşmerge bigeyîn te Kobanê û nehêla bikevîtin. Ji ber vê çendê Ev Îmam Xetîbe ku neyê ewî diye Kurd e ji dibêjîtin ez wek misilmanekî Ereb şanaziyê bi Serok Barzanî dikem û ez dibêjim dibêjîtin heta dehan salê dîş sedan salê dîş yekî wekî Serok Barzanî dest nakevîtin nav misilmana nav Ereba ku pişêt tiştekî hû biketin pişêt hewara Kurdan biçitin pişêtin Kobanê rizgar ketin destê terorîstên DAIŞ. Kekê Misleh, belê. Em vê re spasiya cenabê Serok Barzanî dikin. Belê kekê Misleh min dixwest ez bizanibim. Her wiha dizanim ku temaşevanên Kurdistan 24 niha ew jî dixwazin bizanibin. Yanê hestekî ku te ji bîr nekir di wê demê de, rojekê bûyereke ku te ji bîr nekirî her li bîra te ye çi bû di vê proseya azadkirina Kobanê de? Berê bi rastî tişta herî nexweş bû min şehîd bûna pêşmergê me Qaraban Zêrevana Keremizîrî bû. Bes hemî xweştirê li wêrê piştî ku Kobanê rizgar bûyî serokên her sê kantonên Cezîrê û Efrînê û Kobanê û gel ên hemû neteweyan hatine baregayê me li Kobanê li wêrê sopasya me kir û serexweşî şehîdî kir û û supasiya cenabê Serok Barzanî kir. Gotî heke pêşmerge neba û cenabê Serok Barzanî neba Kobanê nethate rizgarkirin da gelek xisareta deyn. Ev bû min nayête bîrkirin û li wêrê şer şevê mumethilê hikûmeta me ya Kurdî Tirkiye telefona gel min kir got cenabê Şêx cenabê Nêçîrvan Barzanî dê telefonê gel te avîtin. Cenabê Nêçîrvan Barzanî ji wêrê Peywendiyek gel min kir û supasiya hemî pêşmergê qaraman kir rêka me û supasiya me kir û gotê hingo serê me birin kir her çar parçeyê Kurdistanê. Çunku rizgarbûna Kobanê yekbûnek çêkir bû miletê Kurd bi rastî çi cara nahête bîrkirin her çar parçeyê Kurdistanê. Em li vê re supasiya hemû pêşmergê me yên qaraman dikin xaseten hêzî piştîwanî û supasiya cenabê Şêx Siyad Barzanî dikin ke Hemû pêdawîstiyên me bû me dabîn kirin ku em li Kobanê. Teqrîben 600 pêşmerge bila bît beşdarî kir rizgarkirina Kobanê. Bû mawê şeş heyva pêşmerge li wêrê ma û nêzîk û 400 gundaş me rizgar kirin qehreman ya pêşmergên qehreman kak kak Cemal. Belê spas û rêz. Ev roje bû me hemû xweşî bû nahêne bîrkirin. Belê spas û rêzdariya min bo te, bo hemû pêşmergeyên qehreman ku di rizgarkirina Kobanê de rol lîstin, bo şervanên Kurd jî ku Kobanê rizgar kirin, Lîwa Misleh Zêbarî ji Dihokê li gel me bû.